Piştî çolkirina gundên Kêste û Çelkê yên ser bi nahiya Kanîmasê ve û ji destdana mal û rez û baxên xwe, di noke de metirsî ketiye ser ruha xelkê van gundan jî û dibêjin em neşên ji cadeyên serekî xwe la bidîn ji ber ku topbarankirina berdewam ya artêşa Tirkiya li ser e. Xwedê şevê dî teqrîben dorê saet neh û nîvê heta ku dûy şevê şer şer nebî rastî berevanî nebî hema tirka deynandê em bêjin miqame miqame nebî bes tirka deynandinê topa û teyara û doşka û doşkê 23 milîm û 14 û nîva û yê 12 û nîv û heta hawina berî nike ber hirvet bîn top vê gavê hatine vîşkêrî jî. Bo serê Xorkî dihatin, bo serê Hemê û Çeperê Kerkê ber vê qamê diketin. Ev milete gelek ketîn metirsiyê de. Ji vî şarê îb tenê pê ve me nemaye. Ne em şê ser şara bîn ne bin şara bîn. Ji bilî vêca xisareta derametî û ziraetî û dêmî û. Em daxwazê ji hikmeta xwe dikîn helwîstekê cidî hebit gel hikmeta Iraqê bêyî siyaseteka veşartî û bêyî dudilî û êkdengî çarekê bibînin bo vî miletî û vî qeyranê de vê kewdana nexweş de. Rewş Gelek ya nelebar e, ne aram e, xelkek kê di metirsiyê de, wek gund, aqar û rez û dêm û avî ew ji xwe ji nav çûn e, wekî dî jî gund jî wek dorpêçkirî ne yanî ne aramî ye. Xelkê van gundên hatine çolkirin gileya ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin. Ji ber bêhelwîstiya wan ji ber vê rewşê û dibêjin çi qerebû birînên me sarêj nakin. Pêşeyekê bi xêr hat yekekê zêrevan û behdînan sad jî bi xêr hat bo vê çavpêkeftinê û ser rewşa Menteqa devera Batîfa û Kanî Masê û vî rexê. Bi rastî rewşa deverê rewşeka xirab e ji ber topbaranê taybetî emniyet nema li menteqa me. Bawer bike ez şên bijim te kekê zêrevan ji vî şarê reîsî derkevit tu neşê 10 mîtra jî li şarê varê bibê. Yanî tu şarê reîsî bawer bike varê bibê Metirsiya li ser mirovî heye, taybetî jiyana însanî. Ji bilî ya heywanetî, ji bilî ya ya aqarî û ya darûbarî bi rastî darûbar nema, çiya nema, çerwan nema. Rastî jiyana menteqa me bî jehr. Hinde mala vê gavê sê malê di nav malekê de li menteqa bêgûva û heta kanî masê. Bila bên pisyara xelkê xwe bikin. Evê nivîsînê bi rastî madem çi asas bûnîne bila nenivîsin. Bila bên ka kê zararmend biye Yanî dibêjin sed gotin ne bedelî kiryarekî ye. Kiryar nîne hema nivîsîn eva çend sal em ê dinivîsîn gundên xwe. Xwedê me av mefîete jî ji hîkmeta xwe nedîte. Vija hêj daxwazê dikin bila nenivîsin. Çolkirina gundên ser bi nahiya Kanîmasê ve piştî wê yekê dihêt ku artêşa Tirkiya berdewam gundên wan topbaran dikirin û li vê dawiyê jî xalên xwe yên serbazî lê danayne. Zêrevan Gulî, Badînan, gundê Kêste.